Terefên sereke di meseleyê de belkî PYNK û ENKS ne we partiyên dervê wa de jî hene. Yanî nerînê hemû terefa jî bi giştî erênî ne. Yanî evna tiştekî gelkî baş e. Helwesta hemika jî ji bo xatirê tifaqa kurdî helwestekî erênî bû. Lê hin astengin hene di nabeyna wa de xuyayê nikarin tecawuz bikin. Û evna jî rastî cihê yanî daxê ye. Cihê ku dilê milet xemgîniyê derbasî dilê wî dike, wextê ku tevgera me siyasî nikaribê wan bercewendiyên di nabeyna wa de wek siyasî wek ehzab, wan kêmasiyê ku di nabeyna wa de çêdibin, yan jî nerîna enekesê li ser rêveberiyê, yan rêveberî û partiyên hindir wê peyenekê de çawan bi li enekesê meyze dikin. Ev tişt ne di nerîna min de gelekî biçûk in himberî doza me. Hin doza me doza me bilind e. Ewqa nakokiyên di nabeyna wan de hemî gelekî biçûk in himberî vê doza hane. Mixabin heta niha hê ew danûstandin yanî heye, ew kêmasî yanî hê mewcûd e, em nikarin înkara wê bikin. Dibê ku di gelek daxwaziyên xwe de yan jî di rexnên xwe de Heq bin jî her terefek ji wana jî, welakin divê karibin tecawuz bikin. Ji ber ku zerfê nû ku em tê de ne, rewşa nû, qûnaxa nû ku em tê re derbas dibin, ser me ferq dike ku em wan tişte ez nabêjim beravêtî bikin lê tecîl bikin. Em niha de'w dikin tevgera me siyasî gerek tiştekî bike tesfîril meşakil. Pirsgirêk in ku di nav me de em tesfîr bikin ji ber ku dozekî girîng li pêşiya me heye. Milet, kesayetiyê ku me dîtin hemî jî yanî erênîkî gelekî bi hêvî li meselê meyze dikin.